Bel kerem Ama wiha hikayetekî normal e. Eva jinek hebîye navê jinikê Esmer bîye. Jinik çakî bîye, jinekî huzûrsîz bîye. Ha ji mala xwe re, ha ji mêrê xwe re, ha ji cînarê xwe re. Huzûrsîz bîye, zaf huzûrsîz bîye. Xelk tê hero tê şikiyatê wî bi mêrê wî dike. Mêrê wî diçe balê jinik, eyb e, şerm e. Tu çima huzûrsîzî dikî bi cînara re, bi zarê xwe re, bi xelkê re? Tu çima me jî huzûrsîzî dikî? Me huzûrsîz neke ya. Mêrik jî huzûrsîz dike. Mêrik zaf pê qehr dibe, pê aciz dibe, rojek dibê heyran. Eva wiha nabe, ez çarekî ne li meselê Esmerê, ez ne li ber cînara dikarim rûnêm, ne li ba camêra dikarim, ne li ciyek de herim. Daîm huzûrsîz dike. Rojek ji nava gunda tê ava wan ji bîrê dikişe. Bîrên niha hemû bûne tarîhlî, xweş falan ew ê berê hemû bi zincîrê kaş dikirin derdixistin bi desta, bi elba. Dinihêre mexrebe mala wî jî hebek ji mala gund tek e. Dinihêre esmer li ser bîrê ye av dikişîne. Mêrê wî hema wisa di zikê xwe de sêwirîne henem Xwedê dibê ez ê ji para herim ew min nebîne. Wextê ku ewî satil kişand destê xwe avêtê satilê derxe ez ê hema destê xwe me binê qûna wî serserî berme hundirê bîrê. Law ancax ewha jê xilas bim ne be ez jê xilas nabim. Xwedî jina pîs mere hemû aha kir. Dibê ji mêrik para we hêdî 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 wisa tel tel hat kes tune Jinik tenê ser bîrê ye, satila xwe berdayê kişand ku wê derê derve ewî dest avête satilê, ez bi qurban bim, hema mirî destê xwe da binê qûna wî jor da gurr serserî berda bîrê. Berda bîrê selê wî da ser, vegerî hate malê. Hate malê got ez zana kuro ka diya we? Min got hêca jî li vir bû nizam. Hebek sekinî, kuro la got ca min çika bû tanî ev ku da çû? Ew got ca pirs kirin malê cînara pirs kirin. Çûne wê malê wê malê wê malê pirs kirin wele got nehatiye. Kuro gav got ca min çika neyşe mala bavê xwe. Mala bavê wî gund abiye. Zarok çûn pirs kirin got xwediya me nehatiye bira. Got wele îro qe nehatiye. Hene got diya me vê esrê jî hebû tu xuya bû inda bû bû parî nan. Em digerin nagerin axir. Law gund rabû bû serûber û bi çolê ketin viyalî geriyan, viyalî geriyan, viyalî geriyan esmer tune. Heta sibê geriyan tune, sibê rabû heta êvarê geriyan tune, gundê der dora, gundê cînara pirs kirin, esmer çû, çû ku çû. Dest wî hev ra birin, hevdu birin anîn gelo ev jinik çawa bû, law kî bir, law kuştin, hîştin çawa bû. Mêrê wî ji sibê giriya heta êvarê, êvarê giriya heta sibê. Mêrê wî çi seyr ke? Law çav ke hîsîr û rêça xwe enda dike. Me diçe mala xezûrê xwe, rûtinê xwe de ber dîwarê wan digirî, gelo qîza we çav bû, gelo çav bû filan. Ê law dibê ka em çi zanin, tu jî hîsîr û yekî mîna me yî. Em ewqa geriya me law te çav mavê xwe jî kor kir, tê ja tiştekî bînî serê xwe, seqet suqet bî kes ne te xweyî ke. Mêrê ker bû, ker bû xwe. Devê bîra xwe qapat kir êdî av mav jê nakişîne. Salek nav re derbas bû. Ew sal quraqliq çêbû av neman di erdê de. Mêrik şevekî nava ciya de hayal kir kuro got ez bîra xwe derine venekim êdî. Lo vekim temîz kim av tune em qir bûn em bê av man. Carna hela welat bê tirsim esmer tê de sax be derî. Lo wele wê dîsa îşek bîne serê me. Car ne heram got salekê ketine nalo salekî de. Însanekî salek de binê erdê de sax dimîne. Sibê rabû ya Allah ya Xwedê zarokî hatin babo gotê çewkî kurê got em bîra xwe vekî çika qe amafteya tune. Got hûn herin îşê xwe bikin ez ê jî ava bîrê derxim temîz kim çika av ku tê de hebe. Ez temîz kim hiçê min ava me temîz be em ava xwe bixwin. Got bira zar mal kêleka min nemînin. Ku ez binihêrim esmer tê de be, ez ê dîsa devê qapat kim. Satila xwe tijî kir, rê tijî kir, rê tijî kir, rê tijî kir, carê satilê kişand wisa giran tê û dibe esmer tê de be. Carê kişand, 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 bira xwe marekî wiha di satilê de hema ça derxist, avêt bû qêrîna wê revê got nereve. Law got Xwedê te xilas ke te ça min ji esmerê xilas kir. Mar gotê. Îca hê tê de bî. Mar, marek bû, marek. Îja mar jî destê Esmerê digiriya. Belê îja Esmer hindik Ê Xwedê diqebûnî. Kuro got Xwedê te xilas kir law te min ji Esmerê xilas kir. Law tu ber ez ê herim lê tu guh bide min dengê bi te ve were ez ê xwestûyê jinekî bialînim heta tu neyê ez xwe bernadim. Te vî qenciyê bi min re kir min ji Esmerê xilas kir ez ê jî vî qenciyê bikim ji te re jinekî peyda kim. Malê xwe berna mal kişiya. Hey çû ava xwe temîz kir, av qulamîş kir, pê şejme nav re derbas bû. Rojekî deng hat ku got dibê malekî xwestî qîza padişahê filan şehrê alandiye. Kes nikare destê xwe bidê ku nêzîk werin huşîna wî ya berdidan, ne dikarin gule berdinê, ne dikarin şûr lêxin, xwestî wî alandiye. Nikare xwe tev de. Padişah jî gotiye wehd be, kî vî malê ji tûyê qîza min berde, qîza min selamet derê ez ê qîza xwe bê hayde, bê fayde bibim. Hî, Xwedê got ew jina min e. Ya Xwedê da mêrik. Mêrik zanibû. Wela mêrik hema rabû pişta xwe da, xwe çû derket dewra. Selam aleykum, aleykum selam. Kurê min tu ji ku tê tê ku de? Gore paşayê min meseleyekî wiha heye ez pey hatime. Eslî wî heye tune gore lew heye. Tu jî here xwe dene meke, eger ku te vekir wa me qîzik da te, ku te venekir wê serê te jê kir. Ê got baş e, got ma heta êvarê, êvar xelk tev raza, got ka oda qîzikê kîjan e, got qîzikê ew e. Watê ku derî vekir, çav lê ket dêne xwe dayê berê yarû we. Mal hemû fetê xwe sî qîzikê vekir, hat got demetê xwe torbekî bi here şêhr didî xwe berde were. Xiste torbeyekê hilda bir çû kuro got qîzik dane te. Law lê binê ji îro şûnda ez xwestiyê kî barînim tu werî ez ê ewil te bikujim. Îşê min te ji hev xilas. Law te min ji esmerê xilas kir min jî qarşîna awî da evî qîzikê ji te re xwest. Îro şûnda dibê ez dîdî herime kê derê gere tu qarşî min nebî. Got temam. Wele hat paşa xwe gihandê mirê kirda da ser serê xwe. Qarşî koşka xwe da koşkekî ji re temîn kir. Mesrefekî kulî xistê daweta wî çêkir nikaha wî birîn qîzik danê wele ji xwe re mirê kete xêra Xwedê. Salek nav re derbas bû rojekî Dengek derket ku wele dibê malekî xwestiye kurê filan padşayê alandiye. Padşa gotiye kî ku kurê min ji vî malê xilas ke çiqas zêr zî bixwaze ez bidim. Evî îro çend ev mêrik kuşt. Mêrikê rehet sidê re ber. Hînê zina bûye. Neyse pirs pirsiyar kirin ku got dibê wextekî Malekî xwestî qîza filan padşahî dolandibû. Ew çokî vê kirine. Çiko here jê pirs kir. Padşah û wezîr û zaretê xwe siyar bûn, hat hatine mala wî padşahî, selam aleykum, aleykum esselam. Jê re qedir, qîmet, sohbet falan û filan kirin û paşayê min qîza te jî wextekî got malekî xwestî wî alandiye. We çawa vekir, we çi kir? Welleh got merivekî hat vekir, min jî qîza xwe bê qelem, bê hayde da girtayê. Ya wade be ku bira were evî malê sê kurê min veke ez jî qîza xwe bidimê. Qîzê naxwaze çiqas zêr zî bixwaze ez ê bidimê. Ka bira were şika gazî kirê. Gazî kirinê minê kat hate wira selam eleykum eleykum selam. Paşa got zava got lebê. Got hene eva merivê han jî paşa ye hevalê min e. Dibê malekî xwe sê kurê wî arandiye ka tu çi dibêjî? Got paşayê min welleh got em nabêjin. Wellahî got ez herim ez jî ferdekî mînanî ew kesê ku diçe bal derî vedike lê dinêre dizvire. Quweta min, hukmê min ku here ew tune. Ez nikarim herim. Ey padşayî padşa zorlamiş kir, padşa zawayê xwe zorlamiş kir, got la tê herî, got paşayê wan ew wate ku ez herim jî wê min bikuje, ew wate ku tu dibêjî here ez ê herim. Bi dilekî kul, bi zikekî sar Rabû siyanê hespekî kirin hildan xwe re birin çûne wê derê. Mêrik zane ku ew mar e. Zane mar jî gotiye gotiye ku tu werî ez ê te bikujim. Eleqa min te êdî tevê hev tune ne, îşê me ji hev xilas e. Ka ez ê herim çi cewabî bidim wê nebê lew. Te min jî esmerê xilas kir, min jî ji te re jinek anî. Min negot tu werî ez ê dîl te xim. Wê bê tu hatî çi? Ka ez ê çi cewabê bidim, ez çi bêjim? Tiştek bi hev nexist heta êvar kete ser got ez ê rabe here çika belkî tu çarekî dikî. Hat kete orta herd derya got here wele tiştê destê min e ancax ez ê bêjim ku bê tu hatî çi? Ez ê bêjim here ez ji bo tiştê nehatime. Ew qenciya te ji min re kiriye min gotiye ez ê jî qenciyekî bi te bikim. Wê bê tu çi qencî min re bikî? Ez ê bêjim hene xwestûyê gede veke bireve esmer hatiye. Ha sala dutiye esmer hê bîrê de ha. Bi Xwedê ev bahana min heye weke din tiştê destê min de tune. Ça ku derî vekir mehsûcê xwe dirêj kir mêtroyekî hicûm kirê got bisene. Wila min ji te re negot neyê. Êla got qet tu de ez hatim. Lê got hatî çi? Lawo got ew qenciya te min re kiriye ez bûme zawayê padşa, min jî gotiye qarşiliqa wî qencî ez ê jî qenciyekî bi te re bikim, ez ji bo wî hatime. Lê got tu çi qencî min re bikî? Kuro mala bavê şewitî û got xwestiyê gere veke bireve esmer hatiye. Ku wisa got û apar topan mer xwestî û filitan militan xiste torbekî got ez herime bavêje derva. Bir avête derva got law ez tu nedihatim. Te qenciya ku min re kiribû ev bû me zavayê padişah, min jî min got ez ê te ji esmerê xilas kim. Ê got de Xwedê ji derdê bavê te razî be. Here xwe ez herim hêj ku esmer nehatiye. Wele paşê hat, paşa jî qederekî zêr zîv dayê, hat çû xwe re morka xwe rûnişt sitirî ew bi halê xwe çû em jî bi herin bi halê xwe. Xwedê rehma Xwedê bavê te ke. Rehma Xwedê bi dê bavê te ke. Roja eva wextekî yek çû newalek da bizinek.